هەفپەیمانیە نیشتیمانی داخوازە سزادانە ڕێژیما سووریە بە ئاوایەکی بلەس کرد هێلمەتە خۆشکردنا پەیوەندیان بە ڕێژیمێرە وەرەڕەوەستاندن. هەفپەیمانیە نیشتیمانی یا هێزن شۆرەش و ئۆپۆزیسیۆنا سووریە سمینارەکە گفتوگۆیی لە دارخست تێدا نەڕازیبوونا خوا ji هێلمەتە خۆشکردنا پەیوەندیان بە ڕێژیما سووریێرە داخویا کردن و گوت کۆ divê rejîma Sûriyê were sizadan nek peywendî pêre xweş bibin. Di semînarê de behsa pêwîstiya sizadana rejîma Sûriyê ji ber tawanên wê li dijî girtiyan û êrişên kîma wî li ser deverê ku di encamê de bi dehê hezaran ji sivîlan bûne qurbanî kir. Ev yek di demekî de tê ku li gorî alavên ragihandinê yên Tirkiyê biryara civîneke çar alî di navbera Rûsya, Tirkiye, Îran û rejîma Sûriyê de li ser asta nûnerên wezîrên derve ji bo gotobêjiya dosyeya Sûriyê xweşkirina peywendiyan bi rejîma Sûriyê re were encam dan. Beriya demekî jî rojnameya Guardian behsa seredana serokê rejîma Sûriyê bo deverên wêrankirî li Sûriyê di encama ertehecî de kir û got ku serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed di dema seredana xwe de di rehetî û ken li ser rûyê wî diyar bû ji ber ku vê karesetê wekû derfetekê ji xwe re dibîne da ku careke din peywendiyên xwe vegerîne û li benda wê yekî bû. Ji alî xwe ve jî Amerîka nerazîbûna xwe ji xweşkirina peywendiyan bi rejîma Sûriyê re daxuya kirin û tekez kir ku rejîma Sûriyê kujere û divê peywendî bi rejîmê re xweş nibin.